Şervebûna ku îro li Zaxo ji bal ziyanberkeftiyên Enfalê Behdînanê ve hatibû çêkirin. Me mêvanekî heye êk ji ziyanberkeftiyên Zaxo niha digel me ye. Kak Birêz, Kak Hisên Îsmaîl digel me ye. Kak Hisên, bi xêratî bo geşta nûçeyên NRT ez pirsa xwe bi vê yekê ve dest pê dikem. Gelo sala 92 ku biryar hate dayîn û soz bo hate dayîn ku hûn bihêne qerebûkirin, bi çi tiştekî ji bal kî ve û bi çi tiştekî soz bo hat ku bihên qerebûkirin? Belê belê hingê li xêr hatin. Sala belê sala Enfalê tireş em çûyîn der bi der bîn em çûyîn welatê Tirkiye 13500 em li kempa Diyarbekir man kempa Diyarbekir 8000 çûn kempa Mîşê 17500 çûn kempa Mêrdînê. Sosib me hatin danê sosib me hatin danê Doktor Kemal Kerkûkî serokê wefdekê bî sala 92 hat Diyarbekir. Em wekî xelkê kempê em gelek mabîn, em kempa da mabîn, me cih û war nebît Kurdistanê da, em enfal bîn, em bi dinyayê ve bîn, em me çu cih nebî. Me gotê em neşên bizivirîn Kurdistanê, em ê bi xwe derkevîn welatê dij derve. Got em we'dê dîn we hîn bizivirin Kurdistanê, em hindî hêz û şiyanekê me hene, Em rêzê li we bigirîn û em harîkariya we bikîn û em jî bê cih û mal bîn û em bê xanî bîn û em zivirîn sala 92 93 du mahînka du mahînk pê hat bi kempê hat em hatin Cisê İbrahim Xelîl li wê derê me hindek minazmet hebîn minazme hebîn hekê her reis ailekê nivêsî kartek dayet gotinê karta minazmê 50 dolar danê û em zivirîn hatin diyar hatin belkî em hatin bû Brahîm Xelîl em hatin ser cisê Brahîm Xelîl xêr hatina xelkê kir got got her kerin nimirovê xwe û me vê gavê çu hêz û şiyan nîne û em ew roj ê ku îro ke du ev ev kes xudanê vin enfalê behdîna de neketine û Teqrîben ez şêm bêjim te 35,000 însan ji wan tabiî qeza Zaxo e. Ji wan 35,000 sedê du hate qerebûkirinê heta sedê sî ye ne zêdetir e. Em bi riya dezgehê we yê ragihandinê em hêvî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikîn xwe li keysa enfala behedîna biket xwedan pisyarekê lê biket. Tu dibêjî tenê sedî du hatine qerebûkirin û ji wê salê ve heya niha Çi qerebûyekî bo we nehatiye kirin? Ew kesên ku hatine qerebûkirin kê ne û çima ew hatine qerebûkirin lê hûn çi tiştekî bo we nehatiye kirin? Belê belê ew ew kesê hatine qerebûkirin bernamek deyna salan zam 2012 bî dest pê kir got ev evî xelkê enfala em ê qerebû kîn biryarek da hikûmeta herêmê biryara da. Qerebû wan jî teqrîben wekî ewilî biryar dane got herkê parçek erdê em ê dînê li gel 20 milyona. Du wecbe hatin du wecbe hatin qerebû kirinê evê dîtê şerê DAIŞê bi ser Çima ew hatin qerebû kirin lê hûn çi tiştekî bo wan nehatiye kirin? Gelo sedem çi bû? Nexey nexey sade du sedem wallahi sedem vê caha vê pisyarê vê em em daxwazê ji wetîn hemîn vê pisyarê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin ka ji sedem çi ne heke ne misteheqin bên ser şaşeke dezgehê ragihandinê bêjin ev xelke ne misteheqe em fal net pêstirîn tişt tawana Kurdatiyê de hate kirinê tawana enfalan e bi nav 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 yanî pêstirîn tişt bî. Weke heke heke em hîvîş dezgehê ragihandinê dikin. Heke ne ne misteheqî qerebûyê bin bila bê ser şaşek televîzyonê bêjin ne misteheqî qerebûyê ne û heke ji ki wan biryara Di xirvebûna we ya îro de hin ji welatiyan hin ji hevalên we ku li vê derê xirvebûn û nerazîbûna xwe nîşan didan, digotin ew ên ku hatine qerebûkirin kesên destçûyî ne. Gelo tiştê wisa heye? Xwedê heta radekê em şên bêjîn hindik ew bîn ew xelkê ew xelkê desthelat desthelat dest dabîn ekseriyat ew bîn wela hindik feqîr û jar ji li gel hebîn bes wekî em ji de ji Tirka Tirkiye zivirîn hindî ewî pêş pêşê me bîn wekî digotin lîderê me bîn li wê derê hatin herew Bên xudan maf û bên xudan mafek mafek baş hatin danê. Gelek ji wana qere êdî pisyara me neke. Rojkê ev e bî ev e bî seh sal rojkê ser şaşek televîzyonê negot hin dixe feqîr û jar gel me bîn. Hema. Zare wa lê bûye, xedra lê bûye, nehatine qerebû kirinê. Belê gelekê ji wan Rewşa we di çi astekî de ye ku niha hûn neçar bûne xirbebûnê çêkin û bi vî rengî nerazîbûna xwe nîşan bidin. Rewşa we ya saxlemiyê, rewşa we ya darayiyê di çi astekî de ye? Belê, belê. Xwedê em em mecbûrîn bêca bên ser xetê û pisyara heqê xwe bikîn. Elhemdulillah qeyrana darayî nema, şerê DAIŞ'ê xilas, korona xilas, wes'ê hikûmetê baş e, si'ra wekî bêjin desthilatdariya hikûmetê şiyanê hene vê xelkê qerebû bikin. Em dîsa ve bi riya dezgehê we de hêvî dikîn, hêvî dikîn û hêvî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikîn bêt ser xetê Eger nehat ser xet, eger kesî bi hewara nerazîbûnên ve nehat dê hûn çi dikin? Ah belê. Heker em ji dê xwe muhawila kîn ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ew bêt hawara xelkekê bêt heke neyêtin Îhtîmala xelkekî helwîstik dê hebitin, îhtîmalan bi rengek dî nerazîbûnê hebitin û yanî hemî renga em ê daxwaza mafê xwe kîn. Baş e. Di dawiyê de tiştekî te peyamekî de bo hikûmeta Herêma Kurdistanê da ku bi hewara we bên û arîşe û pirsgirêkên we çareser bikin. Carek dî bi rêya mayka we ez daxwazê ji hikûmeta Herêm ez daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim xwe li keysa Enfala Behdîna bikin xwedan Taybetî xelka qeza Zaxo pêşeng e bo bo dengdanê, pêşeng e bo şehîda, pêşeng e bo qehremaniyê, pêşeng e bo şoreşa serhildanê. Bo çi? Bo bo qerebûkirinê dîmayînka her kesî ke zaremendtirîn xelkê menteqa Enfala qeza menteqa Zaxo ya Behdînan. Kak Husên pirsyara min a dawî ye eger bi hewara we neyêt gelo hûn ê deng bidin hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet ev desthilata niha li ser xet? Dengdan, di hindî dengdan e, dengdan mafê her kesekî ye, her insanekî ew dengdan e. Hindî ev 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 gazindê me ne, ev heqê me ye, ev em ê pisyara heqê xwe kîn hindî me hêzik hebit, hindî me şon hebin. Dengdan mafê xelkî ye û ev jî heqê xelkî ye, ev heqê xelkî enforî ye. Bele. Belê spas bo te Hisên Îsmaîl êk ji ziyan berkeftiyên Enfalên Zaxo. Spas bo beşdarbûna te.